ji rojnamavanan bigire heta şanoger û parêzerên Kurd, AKP dîsa pê li zagon û mafên mirovan dike û zindanên xwe bi Kurdan dadigire. Wekî ku zagon li vî welatî bi faşîzmê hatibe şuştin. Eger ne bi kuştinê be, wan bi rêya çand û ragihandinê qir dikin. Bê hurmet û ne jî destûr, biryara desteserkirina 216 kesan ji rojnamevan, siyasetmedar, parêzer, hunermend û sendîkvanên Kurd li Tirkiya û Bakurê Kurdistanê tê dayîn. Di nava çend saetan de davêjin ser malên wan û nêzî 200 kesî dest kelepçe dikin û sûcan li wan dipêçin û davêjin zindanê. AKP doza çi dike? Di wextekê de ku AKP ketiye taya windakirina serokatiyê, wekî ku gelê Kurd sedeme, kerbê binketina xwe di serê Kurdan re derdixe û bi rengekî hovane êrîşî wan dike. Li tenişta vê yekê jî îro roj hewl dide Partiya Demokratîk a Gelan HDP'yê bigire û wê kelemê ji pêş xwe hilke. Lêbelê bi damezrandina Partiya Çep a Kesk careke din cihlê teng dibe û har dibe. Lewra bi her şêweyê dixwaze dengê gelê Kurd bitepisîne. Li hember vê yekê û çimkî Kurd van hilbijartinan çarenûsî dibînin, li tevahiya Bakurê Kurdistanê xwepêşandan tên li dar xistin. Wekî raperînekê li dij desthilata AKP'yê li dar e. Berî niha jî rêxistina mafên mirovan a navdewletî HRW û ya lêborîna navdewletî, Tirkiya wekî welatê ku mafên rojnamevanan bin pê dike, binav kiribû. Bersiva Kurdan di hundirê zindanê de tê dayîn. Piştî desteserkirina rojnamevanan, dadweriya li jêr destê AKP'yê biryar da ku rojnamevan Abdurrahman Gok, Mehmet Şah Oruç, Beritan Canozer û Remzî Akaya werin zindankirin. Li pêşberî polîsan, Gok wiha dibêje: faşîzm dê têk biçe, bimbire faşîzm bijî çapemeniya azad. Bi nêrîna te bi van operasyonên dawiyê dê çi li pêş Tirkiyeyê be, nêrîna xwe bi me re parve bike.